Berhemên zimanê dayikê û girîngiya wê li ser maseyên xwendekaran tê dîtin. Cara yekem li Zanîngeha Rojava ya li Qamişlo pêşengehek tê darxistin. Lê ev pêşengeh ji bo gelê Rojava girîngiyeke xwe yê mezin heye. Berhemên ziman û pêwîstiyên projeyê bi hev re dihewîne. Ji ber wê yekê pêşengeh bi dirûşmeya Nûjeniya îro pêşeroja sibê diafirîne hat lidarxistin. Di pêşengehê de xwendekarên fakulteyên zanistên xwezayî, teknolojî û çandiniyê bi projeyên xwe beşdar bûn. Vê pêşengehê de min robotê paqijkirina elwahê taqa şemsî çêkir. Bi rastî ev ewil car e di Zanîngeha Rojava de yan ku ser mistewayê Rojava ev tiştî wilo tê çêkirin. Cara yekemîn ku tişt tê çêkirin mo gele zehmetiya dibîne. Lê belê ne tenê di milê teknîkî de xwe pêşxistine. Ev xwendekara bi navê Êvlîn Hisên ji Qamişlo ye. Gelek dermanên destan ji bo nexweşiyê çêkirine. Ew jî em bêjin dermanê alternatîf. Li vir jî weke ku tê xuyakirin li cem min çiro em bidin naskirin û geya wexta tê em diçênin ne tenê em geya karin bixwin geya dibê derman jî. Ji xwe em bêjin dermanê me em çêdikin ew jî melhem in. Ji geya em zeyt derdixin, ji wî geyayî em kepsûl çêdikin. Di pêşengehê de Deh nûjeniyên weke robot, pergalên jîrê û enerjiya nûjekirî û çareseriyên teknîkî yê ji bo xizmetkirina mirovan û beşa çandiniyê hat pêşkêşkirin. Li vir asta encamê xwendin û zanistiya xwendekaran tê dîtin. Ev projeya me ev gişkî me bi dest bi dest da çêkiriye gişkî ji ev me ji Qamişlo me li geriya me tiştî anîn. Xwendekarê beşdarî pêşengehê bûne. Dibêjin armanc ji vê gavê xortkirina lêkolîna zanistî girêdayî zanîna akademîkî bi pêkanîna pratîkî re ye. Ew daxwaz dikin gavên wiha yên xwendekaran teşwîq bikin hîn bêtir bê avêtin. Malbatên xwendekaran jî li kêleka zarokên xwe bi coş radiwestin û piştevaniya wan dikin. Her sal bi rastî bi zor û zehmetiya heya keçika me giya vê astê. Em gelek îro kêfxweş in ji ber hatine zanîngeha me yê û hin zimanê me yê.